Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana em îro behsa sahabî Hezretî Resulullah aleyh selatu weselam Hezretî Ukkaşe em bikin. Hezretî Resulullah emrê wî dibe 63 tabi Quran hêdî dî temam dibe. Hezretî Resulullah fehm dike ku îndî wê wefat bike. Rokî ji Hezretî Bîlal re dibêje, Bîlalê Hebeşî muezin dibê azan bide bira sehabî werin camiyê. Hezretî Bîlal azan dide, sehabî tên û tên û tên camiyê tije dikin. Hezretî Resulullah û sehabî du rik'e sunet dikin û Hezretî Resulullah ji wan re xeber dide. Ji wan re xeber dide, tawsiye li wan dike. En son dibê ev der dinya ye, li vê derê em heqa bi heq bikin. Îca dibê va el qarşî we me, va el ba we me. Heqê kî ji we li ba min hebe, li ba min mabe, werin ez heqê we bidim. Carkî dibêje sehabî kes dengê xwe nake, cara ditiya Resûla gazî dike, sehabî kes dengê xwe nakin. Cara sisiya ku gazî dike di nava sehabiya de yek heye navî Ukaşe ye, destê xwe bilind dike dibê ya Resûlallah dibê heqê min li ba te ye ez dixwazim tu heqê min bidî min. Heta Resûla dibê rê bidinê bira were, malûm e sehabî pir in nava wan de ye gera rê vekin here ba Hezretî Resûlullah. Hê negotiye heqê min çi ye li te, sehabî aciz dibin, welwele li wan dikeve, dibê tu çawa herî ka heqê te Resûlullah çi ye, Resûlullah yekî wisa ku pêl moristankê nake wesaîre. Heta Resûlullah sehabî re dibê bisin bira Ukaşe were rê vekin, bira Ukaşe were heqê wî çi ye ez heqê wî bidim. Heta Ukaşe diçe Baet Resulullah dibê ya Resulullah dibê rokî dibê em li herbê bûn em bi hev ra bûn ez jî hatim gî nêzî te kêleka te dibê te qamçiyê xwe bilind kir ku tu qamçiyê xwe li devê bixî dibê qamçiyê te hat li pişta min ket ez jî dixwazim qamçikî li te xim dibê. Gava ku wiha dibêje sehabî li hev diqelibin, sehabî dîn dibin, sehabî dibin te çawa lêxî em heqa li vê derê ne li te nexistiye, avêtiye devê biyanişî li te ketiye falan het Resûla dibê gelê sehabiya birûnê. Dibê gelê sehabiya rûnên dibê bira Ukaşe heqê xwe bisîne. Di wê esna de Hezretî Umer radibe dibe ya Ukaşe. Dibê va ehl vê derê me dibê ji dêrva qamçîkî va sed qamçî dibê li mixe ez ê pişta xwe vekim dibê û dibê tu Resûlullah nexî ço Resûlullah nexweş e tu bi çi aqilî tu bi çi mantiqî dibê tu radibî tu dibê ez ê qamçîkê li Resûlullah bixim dibê. Hezretî Muhammed Mistefa sallallahu aleyhi ve sellem ji Hezretî Umer re dibê ya Umer rûnê. Rûnê dibê. Tabi tu mamê sahabiya dixwazin xeber din cewab didin ku yanî ku Resûla nexe. Hetî Osman radibe ew jî dibê kî ez va li vê derê me tu çiqa dixwazî li mixî li mixe dibê Resûla nexe dibê. Hetî Muhammed Mistefa dibê ya Osman rûnê. Ew rûdinê Hetî Ew Bekirê Sidîq radibe dibê ya Ukaşe dibê. Dibê va Alberta seknandî me. Tu çiqa qamçî li min dixî li mixe. Rihê min fîdaya Resulullah ve dibê. O dibê tu merivekî feqîrî dibê. Tu çiqa mal û milk dixwazî ez bidim te. Zengîn bive ya terkî wî qamçî ba me Resulullah nexe dibê. Tu xwazî dibê ez malê xwe, milkê xwe timamî feda bikim bidim te, ye terkî dibê tu wî qamçî li Resûlan nexe dibê. Tu çima ana wiha dikî tu li hişê xwe yî? Heta Resûla dibê ya Ebu Bekir dibê rûnê. Tabî ku Resûla dibê rûnê Hezreti Ebu Bekir rûdinê. Hezreti Elî radibe. Şûrê xwe derdixe, tazî dike, dibê ya Ukaşe ez Elî me dibê. Te hukmê min li meydana herbê dîtiye dibê. Wellahî dibê zî vî şûrî serê te jêkim dibê. Eger tu wî qamçî Resûlullah bixê dibê. Tu çi dixwazî ji me bixwaze dibê. Tê li qarşî me qarşî hevqa sehabî dibê tu rabî qamçî li Hezretî Resûlullah bixî û tê ji virê ser me serî herê yanî. Yanî tu zen dikî ku tu nava me hevqa sehabiyê de tê sax derê derva yanî. Û tê li qarşî me qamçî li Resûlullah xî dibê. Hezretî Muhammed Mistefa dibê ya Elî rûnê dibê. Bira heqê xwe bisîne. Tabî ku Hezretî Resûlullah dibê rûnê Elî rûdinê. Hezretî Elî rûdinê. Sekine. Hezretî Muhammed Mistefa pişta xwe xwar dike dibê aş na pardon. Hezretî Muhammed Mistefa ji Bîlal re dibêje dibê ya Bîlal dibê here ew qamçî dibê Li ba qîzan Fatîme here jê bixwaze bîne bira qamçî bî qamçî bira qamçî kî dimexe. Tabî sehabeyê dîn dimin sehabê ji Hazretî Bilal re dibên neçe falan ne ew jî dibê emre Resulullah ez ê herim. Hazretî Bilal diçe li derê Hazretî Fatîme dixe Hazretî Fatîme dibê ew kê dibê ez im Bilal im. Derî vedike dibê te xêr e dibê wele bavê te emir kiriye Hezretî Muhammed Mustafa gotiye bira wî qamçî bîne. Dibê wê çi bike ji qamçî? Dibê wele wê yek wê vî qamçî qamçî ki Resulullah e dibê. Dibê ew kî ye dibê Ukaşe ye. Hezretî Fatime Hezretî Hesen û Hezretî Husên dişîne dibê vazmaneyê de dişînim. Bira ji dêlva Hezretî Resûlullah bira li van axe dibê. Çawa wê rabe li ba min bixe, ba min nexweş e dibê. Hezretî Bîlal, Hezretî Hesen, Hezretî Huseyn tên. Tên wê derê Hezretî Hesen û Hezretî Huseyn îndî mezin in. Dibê ya Ukaşe dibê va me hatine, me qamçî aniye. Dibê em dixwazin tu bi vî qamçiyê li me xî. Tu çi qal me dixî li me xe. Heta reht me de hebe li me xe lê nexe dibê. Hezretî Resulullah ji wan re jî dibê rûnê. Hezretî Resulullah pişta xwe xwar dike dibê ya Ukaşe ez te heqê xwe bistîne dibê. Li me xe dibê. Ku wisa dibêje Heti Ukaşe dibê ya Resulullah dibê heq bi vî awayî nîne dibê. Wextê dibê te qamçî li min xist dibê pişta min tazî bû. Te tazî li min xist dibê. Tu jî cilê ser xwe ji xwe ke dibê xwe tazî bike dibê ez ê bûya wayî qamçî li te xim. Kava ku wiha dibêje sehabî daha bêtir dîn dibê yaw dibê tê çawa bikî dibê. Tu li hişê xwe dibê Ukaşe dibê. Hezretî Resûla disa dibê bisekinin. Hezretî Resûla cilê xwe ji xwe dike û sehabî berê xwe didin wer dibê qe ne bira em nebînin. Bira em nebînin li ba me ku Resûla dixe dibê. Sehabiya di herbê de xwe dan pêşî Hezretî Resûla ku şûr lê nekeve, tîr lê nekeve, xwe ji re dikirin mertal. Îro li qarşî sehabiya wê ukaşe wê qamçîk li Hezretî Resûla bixe. Çiqa durumekî zor e gelê însanan. Gava Hezretî Resulullah cilê xwe ji xwe dike, Hezretî Ukaşe naberîka her du qolincê Hezretî Resulullah de mora pêxemberiyê heye. Hema xwe davê Hezretî ser Hezretî Resulullah dibê ya Resulullah dibê ez dê bavê xwe qurbana te bin dibê û wê morê paçî dike. Paçî dike, paçî dike dibê ez qurbana te ya Resulullah ez qurbana te dibê. Radibe. Radibe sehabî ku dinêrin pepûk reben ku amaca Hezretî Ukaşe ne ku li Resûlullah xe lê amaca ew bû ku wê morê paçî bike. Hezretî Resûlullah cilê xwe li xwe dike dibê gelî sehabiya kî ji we dixwaze cînarekî min ê cenetê bivîne dibê al viya binêrin vî Ukeşî bin Hezretî Ukeş cînarê min ê cenetê ye dibê. Sahabî dibin ax û wax dibê wellahî evî bi oyîn bi aqilkî xweş heta Resulullah paçî kir wicûda xwe wicûda wî kir û bû ehlê cennetê. Îca eynî ew Hezretî Ukaşe rokê dîsa li mescidekî mescidê rûniştîne sahabî li dora wî ne Hezretî Resulullah behsa hesab û kîtabê axîretê dike Hezretî Resulullah dibê Wextê hesab kîtab da çûna cenetê de 70,000 însan. Ew ê bê hesab û kîtab ew ê herin cennetê. Yanî Xweda Teala wê terazî ji bo wan danêne, wê li deftera wan nenêre, wê bêje vana ehlê cennetê ne bikişin cennetê bê hesab û kîtab. Gava ku wisa dibêje het Ukkaşe dibê ya Resûlallah dibê tu ji bo min jî dua bikî ez jî têkem nav wan însana ez jî bê hesab û kîtab herim cennetê. Hetê Resûlallah dibê ey Ukkaşe dibê ji xwe tu di nava wan însana de yî dibê. Îca ew Hezretî Ukkaşe îro qebra wî li Gazîantebê li Nûr Daxiyê ye. Belkî rêya hinka wir da ket wî ziyaret bikin ji xwe ra jî ji me ra jî dua bikin. Rebbê alemê me bide xatirê Hezretî Muhammed Mistefa, sehabî wî, xelîfî me bide xatirê Hezretî Ukkaşe û me efû bike. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.